Daketina bilez a nirxa riyalê Îranî, lezandina bihayê dolar di kanala 38 hezar toman de. Bir rewşa heyî, zehmete ku meriv xeyal bike ku bihayê dolar vegerebin 100 hezar toman. Bazara Îranê bi tevahî ji hêla mekanîzmaya tetikandin û vegerandineya dorpêçên navneteveyî ve bandor bûye û velatiyên ku sermayeya van kêm e, hebûnin swê ve diguherînin dîravên navneteveyî, dîravên dijital zêr û pereyan. Velatiyên ku sermayeya wan kêm e jî dî navbera hêvî û fikaran de diguherin. Hêvî dikin ku komara Islamî ji holê rabe û ji berdewamiya rewşa heyî fikar dikin.